Kenin her çıkat gördüğünü beji, pekenin u mizah, jibo her netevi ligori xwe taybetmendiyekî dihewîne. Mizaha Kurdan jî bingeha xwe li gundan digire. Li gundan piştî ku koçî bajaran kirin, nükteyên Kurdî jî bûn bajarî. Stand-upvanê Kurd Mehmet Erbey bi lîstika Qirdik li Enqerê bû. Bi xwe dibêje her çiqat ez Qirdik li bajara pîşan bidim jî orjîna wî gund e. Mizaha Kurdî bi rastî jî pir xurt e. Lê merê karî çawa vê jî pirayî li gundayê navê stand-upê jî qir dike, çima qir dike? Kesekî henek dikin pêkenok û qirfa dikin, ji wan dibêjin qirdik. Divê ola karê me ne baş ya. Xêrê çi mesel divê sar kes kesî nekuşt ya. Benden hinek dû bikujin. Kurd zêdetir bi mizaha xwe têne nasîn. Di her şêwazekî da mizaha wan, ruhê wan da jî derdkeve pêş. Hunermend Erbey dibêje Kurd vî alî da dewlemendin. Lêhê mizaha wan di nav huner da nehatiye bikaranîn. O mizaha Kurda jî mesela karam bibêjin ew ki zêde em bêjin di hunerê de bi kar nehatî kirin. Ne sînemayê de, ne şanoyê de, ne stand-upê, ne edebiyatê de û ne beşê wekî dinê jî. Lê bina heyran ji vir heya qiraj tuvalet her du kuber dibin. Kenin ji bo herkesî dil aramiyekê. Temaşevanên stand-upê jî dema mizahvanê Kurd erbay temaşe dikin, dilê wan gelek aram dibe. Lê di nav temaşevana da ji Kerkûkê, Amedê heta Agirê temaşevan hebûn. Min navim Serbest e, xalkî Kerkûk em, xalkî Başûr. Emro rojê şemê ye, bilên şanoyekî Kak Mehmet Erbey hebû, keva şanoyekî zor xweş bû bi zimanê Kirmancî. Navê min Sena, ez ji Amedê me ve stand-upa Kurmancî, şanoya Kurmancî cara ewlê li Enqerê dest temaşe kirime. Ji bina me ya xweş bû. Min dikî tane neb xêr. Wexta we got neb piştî nebê min min wecî xweşê tirşotalî bikin. Neb xêr xwa bikin. Ez Yasin ji Agiriyê me li Enqereyê xwendevanim. Em hatin stand-upa Kek Mehmet Erbey gelek aciband. Jiyana mirova jiyaneka rîtmîk e. Carna êş û elem û carna jî mizah û komedî jiyana mirova sergiha dike. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.